Berê gişkî spasiya we dikim. Va pêşenga pêşengeheke gelekî girîng e. Piştî nexweşiya dema nexweşiya korona de pêşenge hat rawestandin û niha jî li dar ket. Bi xwe pirtûk yanî di jiyana mirova de û di jiyana civakê de roleke xwe mezin heye. Û heger yek bixwaze ew pirtûka hane lê bigere kane li vê derê bibîne. Ne wek ku mesela yek li şar be, li şarekê be mektebek yan du mektebe hebin. Li vê derê gelek dar hene û gelek çapxane hene û yanî tiştekî pîroz e û va pêşengeha Walla min dîtin min pirtûka Heysem Hisên min dît. Yani nave navê Heysem Hisên ber min re derbas bû. Selîm Berekat, Amir Ferso xwe yani min pirtûkek pirtûka hane min kirî bi navê Esîreten a Selîm Berekat bû. Ew pirtûka min kirî. İnşallah ez hîro yekem car ez têm hatime vê derê. İnşallah heger heta pêşengeh bi dawî tê ku derfeta min hebe ez careke dînê werime.